Bi rêka kenalê we jî em daxwazê ji xelkê xelkê parêzgeha Duhokê dikin ku bên xwîna xwe bexşin. Ev kempîne bo mawê pênc sal e em vê kempînê danîne nava bazarê Duhokê. Me faydeyekê gelek baş jî dîtiye ku xwîna me yanî bo nexweşên telasîmya û nexweşên penceşêrê û nexweşên niştegeriyên mezin gelek xwîn tête mezaxtin û rojane li vê kempînê 40 ta 45 bitlên xwînê xelk tê dibexşîtin bo rêveberiya banka xwînê. Ev e jî wek bankeka fer'î ye li nava bazarê Duhokê xelkek zor têt yanî seredana me diketin rojane 40 45 kes tên xwîna xwe dibexşin. Ev xwîne tête veguhastin bo rêveberiya banka xwînê li wê rê tête pişkinî kirin û tête hilgirtin selaca de û tête veguhastin bo nexweşxana nexweşxanên parêzgeha Duhokê. Saet heşt dest pê diket, heşt, heşt û çarêkek ta duwazdehî şev em li vê parkê amadey ne. Tenê rojên bihênvedan nebin, bihênvedanê fermî em dewama me fermî ye. Yedekê me baş yanî sengawiya baş e li rêveberiya me kogeha xwînê de. Lê ev e neba da neçar bîn wekî her car gelek caran me hew çêkirîne li derên cam'a bes şitî vê kempînê ya pirêkopêk nîne ya.